Ez Elend Emîr, qutabiyê Zankoa Duhok, beşê zanistên kîmyayî li qonaxa çarê. Ez her ji zarokîniya xwe min hej dahênanên zanistî kiriye û berdewam me pêkol kirîne dahênanên zanistî bikem. Ji ber ku min ferz zanî projeyekî dirust bikem bo berhemînana oza karebê. Ev îda hanê hanê ronayê hanê xwedê xwe girîtin bo me 48 demjimêra eger pitir jî nebîtin. Her wisa dê swîçê her keyn mobaylê jî pê çarj ketin yan jî şehm yan jî şehm ket. Şehinkirina mobaylê jî bi şêwekê demekê dirêj kar diketin. Ew amîrên min dirust kirî pêk diketin ji çend kerestên kîmyayî. Ew amîrê henê kar diketin demê em avê dikeynê. Her wisa em bi rêka vî amîrî şeynê ronahiyê pê bi kar bînîn. Her wisa bo çarjkirina mobaylê. Bo mawê bo mawê 48 demjimêra. Demê karkirinê jî yê pabend e bi rêja madên kîmyayî nava vî amîreyî de. Eger em rêja van madên kîmyayî zêdetir lêkîn, mawê xwegirtinê zêdetir e. Her wisa kujmê anku bihayê van kerestên kîmyayî jî digoncayî ne, ne hind madên biha giran in. Her wisa ew madên me bi kar înan di vî cure amîreyî de hemî sed sedê li Kurdistanê em şênê bi dest xwe ve bînin û Kurdistanê yê teyîn. Û li Kurdistanê hatine dirustkirin. Her wisa ew madeyên me bi kar înay bo vî amîrey piştî karkirina bo 48 demjimêra em şeynê careka dî recycle keyn dubare bi kar bînîne. Her çende ev êkem dahênana min e belê min li ber e ez vê dahênanê hêşta pêş ve bem û min hizrê gelek master hene bo hindek dahênanên dî jî. Ji ber hindê daxwaza min ji hikûmetê tarîkar bin da ku xelkek mifayî ji van dahênana wergirî. Û ez karên baştir û mezintir bikim. Piçekî piçekî nîdim heta avê dikişte xwe gorî boza kehrewê.